Rola Amerîka di danûstanê navbera hikûmeta Sûriyê û HSDê de em ê gotûbêj bikin li gel birêz Besam Îshaq ku endamê nûnertiya Encûmena Sûriya Demokratîk MSDê ye ji Washingtonê li gel me ye. Birêz Îshaq hûn bi xêr hatin roj baş. Rola Amerîka çi ye di danûstanên navbera we û Şamê de? Dem baş bo te û bo bînerên berêz. Amerîka em hêvî dikin ku roleke erênî bilîze ji ber em dizanin ku ew dikare vî rolî bilîze ji ber ku gelek kaxet di destê wê de hene û pêwendiyê wên erênî hene çi li gel Şam be yan jî li gel Hesede be her wiha li gel aliyên navherêmî. Ev hemû dikarin alîkar bin ji bo handana danûstandinê û hevkarî hebe ji ber ku îro pêwîstiya me di van danûstandinan de ne pêwîstiya me bi garantiya heye û Amerîka dikare eger bixwaze van garantiyan pêşkêş bike. Ji ber ku di rewşa danûstandinan de her tim xwestekek heye ku piştrastiyek hebe, ez naxwazim bêjim bêbawerî lê piştî bûyerên ku li Sûriyê qewimîn sala borî de hemû alî pêwîstiya wan bi wê yekê heye ku piştrast bin ji niyazên heye. Û ku em em ber û çareseriyeke domdar de diçin ne ku çareseriyeke demkî. Çimkî îro li Sûriye piraniya xelkê sivîl, piraniya Sûriyan dixwazin ku çareseriyeke domdar, aştî û ewlehî û cigirî hebe. Hikûmeta Sûriyê dibêje ku gotûbêj tenê daxuyaniyên teorî ne yan jî danûstanên rasterast tune ne yanî danûstanên rasterast li ser mijarên heyî hene yan jî nîne? Ez naxwazim navê îdîaat lê bikim, ez dixwazim bi şêweyekî erênî biaxivim ser pesindana van yan jî wesifkirina van helwestan. Şam dibe ku dibe ku wiha dibîne ku rewş bi xavî bi rê ve diçe yan jî dixwaze bileztir rewş pêş de here lê divê em hişyar bin û em bizanibin ku em behsa dosyayên gelekî kompleks dikin. Gelekî aloz dikin, pêwîstî hewayê bi demê heye, her wiha jî pêwîstî bi baweriya hevbeş di navbera her du aliyan de heye û nabe lez di van rewşan de bikin ji ber rewş girêdaye ewlehiya navçeyekê bi temamî. Niha ez weke zilamekî siyasî di mesadê de ez danûstandinê di hûrgiliyên serbazî de nakin em weke mesade lê ez dikarim bibêjim ku Tirs û gomana sereke li cem hêzên Hesedê ew e ku rêkeftinek divê bê kirin ku xelkê navçeyê nekevine bin metirsiyê de. Em dixwazin her rêkeftineke ku bibe ewlehiya navxwe parast. Tirsa ewlekariyê pêşdestiyeke giring e, ewlewiyeteke giring e. Ev e mebesta ewlehiya xelkê, nişteciyê navçeyê, parastina aramiya ku heye niha li bakur rojhilatê Sûriyê û ku bêhtirî 10 sala berdewam e, ev ewlewiyet û giring e ji me. Fermandarê Giştî yê Hesedê Mezlûm Ebdî Behsa rêkeftineke li ser tevlîbûna Hesedê bû nav artêşa Sûriyê jî dike. Hûrgiliyên vê rêkeftinê çi ne bi rêz Bessam? Yanî taybetmendiya Hesedê piştî wê tevlîbûnê Ê bimîne yan na? Pirs ji min ve ne pir Yanî taybetmendiya Hesedê eger ku tevlî artêşê bibe di paşerojê de taybetmendiya wê wê bimîne yan na? Ev mijar gelekî hestiyar e û yek ji hûrgiliyên wê demê pir dibe. Ez naxwazim bêjim astengî ye lê hûrgiliyên vê mijarê divê hişyarî tê de hebe û pêwîstiya wê bi demê heye. Lewma Ew xeleke gelekî hestiyar e bi rastî lê karekî ceddî heye ji bo ku ev berbesta hanê bê derbaskirin. Di mijara vê meselê de yanî hîç danûstaneke Emrîkiyan li gel aliyê Mesedê hebûye, Hesedê hebûye li ser vê meselê ka bi çi awayî tevlî be, bi çi awayî bimîne taybetmendiya wê? Bêguman ev danûstandin niha di navbera bi Hesedê re têne kirin ne bi Mesedê re têne kirin. Navbera Hesedê û Rêveberiya Şamê ne. Û Kanalên pêwendî û danûstandinê yê Amerîkayê berdewam hene, eger bixwaze pêwendî li gel Hesede bibe yan jî li gel Şamê. Û ez bi rastî hûrgiliyê danûstandin û pêwendiyan li ber destê min nîne, lê di baweriya min de pêwendî heye çimkî Amerîka her tim Daxwaza xwe der biriye ku dixwaze ev tevlîbûn bê û ew bi lez e ku ev tevlîbûn. Birêz Besam, Emrîkî bi kê re rehettir in li gorî texmîna te ji bo hevpeymaniyê di Sûriyê de? Li gel aliyê Rêveberiya Xweser yan li gel Şamê? Pirsa te pir ciwan e. Ez bawer dikim ku Amerîka asedebûna xwe li gel her du aliyan nîşan dide lê diyar e ku ew asûde û rehet e bi Hesede re ji ber ku pêwendiyeke bêhtir ji deh sal e di navbera Hesede û Amerîkayê de bû pêwendiyeke gelekî serkeftî bû. Û encamê wê de gelek navçeyê li Sûriye hatine rizgarkirin li rojhilatê Feratê ji destê DAIŞ'ê rizgarkirin. Lê her wiha Amerîka serokê Sûriye vexwenda Washington û li Trump serokê Amerîka li gel serok Şerih civiya ji ber wiha ez wê bawerîm ku nayêne pîvan ka Aliyekî re rehettir in ji aliyên din, lê wiha têne pîvan û hesabkirin ku bigihine encaman li ser erdê û encama ku Amerîka û civaka navdewletî hemû û welatên erebî dixwazin ew encama ku bigihijine aramiyekê li Sûriyê û Sûriya vegerê Nav civaka navdewletî weke dewleteke normal û esayî û herwiha ewlehî û geşepêdan hebe. Pirseke din e gelekî serîh jî heye, aliyê Tirkî, aliyê Tirkiyê, dewleta Tirkiyê behsa piştgîriya Îsraîlê li Rêveberiya Xweser dike û dibêje Rêveberiya Xweser li wan yanî wêrekî werdigire van meselan de. Bi rastî jî tiştekî wiha heye gelo? Na nexêr nexêr ev gote zêde rewî zêde gavî tê de heye ne rast e. Mebest jî jê fişar e li ser Hesede di vê qonaxa danûstandine ji ber ku Cîrana me yî Tirkiye ye ku em bi hêviya Xwedê em dixwazin pêwendiyên me baştir bin pê re weke Sûrî. Li gel. Li gel rêzgirtin li serweriya Sûriyê ew bi lez e, ew jî bi lez e Tirkiye ku rêkeftineke zû were kirin. Weke min ji te re got hemû civaka navdewletî û navherêmî û bi taybet jî welatên cîran aramiyeke zû li Sûriyê dixwazin. Gelek gelek spas birêz Besam Îshaq. Te ev agahî hemû dana me, bersiva me da birêz Besam Îshaq, endamê nûnertiya Mesedê. Spas ser mêvandariyê û silavên min ji we re û ji bînerên we yî birêz re.